Dewleta Tirk ji destpêka dîroka xwe karakterekî barbar û faşîzane ji hemû nirxê demokrasiyê û mirovahiyê dûr e. Li hemberî me şerekî bênavber dimeşîne. Şerekî ji hemû sînorên ehlaq derbas kiriye. Bi avayekî sîstematîk gelê Kurd tê qirkirin. Zarokên Kurdan di bin panzerê dewleta Tirk tên qetilkirin. Civaka Kurdî li her aliyan de di bin êrişan de ye û di bin van erêkirina hemû hêzên hegemon de pêk tên. Saziyên mafê mirovan rixmê wî bi zanabûn nakeve nav tevgerê û xwe ker û lal dike. Ev dirûtiya.